Kuştar û xwînrij. Belê spas kek Xalid. Kek Hozan ez gotina we ya dawiyê jî ji ber ku dem bi dawî hat hûn çawa temaşeyê wê rewşê dikin? Ber bi kuê diçe? Yanî di demekê de wek min got bi rastî jî di rewşekî pir xerab û xeterî de dijîn. Her roj pevçûn, qurbanî, şer û wek ku pêwîst aliyên Kurdî berê xwe nadinê. Yanî ber bi kuê diçe? Dê bigihîje ku derê ew rewş? Ez dibêjim rewş rast e, aloz e lê ez dibêjim vîna gelê me gelek xurt e. Û ez dibêjim wê gelê me wê Helebê bernedin, her çend niha vedigerin Efrînê û Kobanî, lê dîsa ez di wê bawerî de me ê vegerin cihê xwe, ji ber ku niha îro hêzên YPG'ê hene, berxwedaniya wan hene, qehrematiya wan hene, ez dibêjim ji bo wê jî wê bikaribin di şi rojê de ê vegerin û madankî YPG'ê soza parastina gel dayî, ez di wê bawerî de me wê bibin ema dibê ku Kek Xalid bêbawerî yanê zêde nêzîk bû, ez dibêjim Na, baweriya min bi miletê me heye û bawerî min bi partiyê me yî Kurd ê din jî heye, ê encûmen jî heye ku bikaribin xwe rast bikin û bikaribin û ew kêmasiyê ke hene rast bikin û her du encûmen di hundir desteya bilind de bikaribin karekî baştir bikin û hêviya me heye û baweriya min jî bi desteya bilind heye bikaribê rêberetiya Rojavayê Kurdistanê wekû hikûmetekî demî jî bike û ez gelek ez geşbîn im bi ew pêngavên ke tên kirin û ez dibêjim Rewş li Rojavayê Kurdistanê ne xerab e û normal dimeşe gorî şoreşa ku heye û aloziyêkin li Sûrî hene. Ez dibêjim di dawî de hêviya min nivîskar, rewşenbîrên me Rojava û ê Kurdistanî hevkar bin we li gel rastiya bin û yekbûna gelê Kurd, yekbûna tevgera Kurdî piştgirî bikin. Belê gelek spas kek Hozan Efrînî rojnamewan ji bo hatina we û peyamên we spas dikin em. Sersewe her wiha nivîskar Xalîd Cemîl Mihemed ku ji Hewlêrê bi awayekî rasterast digel me bû. Em gelek spas wê jî dikin kek Xalîd û dibêjin dem baş xebata we xweş be. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya xwe ya wê carê jî heta bernameyekê din û rojevekê din bimînin di xêr û xweşiyê de û dem baş.